Em ê bên ba Koçek Mîran ku temaşevan têja ku Koçek Mîran jî ku wek koçekî me ê niho e ku ev koçek şemo em jê behs dikin ku ew koçek şemo ew ê sir û kerem bûne koçekê di berê ê sir û kerem bûne ku niha ku koçekê me ê niho jî hene Ku ew jî maşala ku bi defterê dikevin, ku defterê dixwînin, ku xelkê me qesta wê deftera pîroz dikin, tiştê berî çê jî bitin di wê defterê de zanê bo xelkê me diyar dikin. Em Koçek Mîran em bitir em nas bikin Koçek Mîran çend nêzîkî Koçek Şemo ye. Yan jî em dibêjin Koçek Mîran çê Koçek Şemo ye. Ez heke Xwedê bivêtin û ser serê me û ser çavehatin û em daxwaz kirîne vî qenatê we û hîviya me Xwedê û Xwedanê koçek şemwê dua çê we bitin û aveke rehmê li vî agirî biketin û îşala dilê êzdiya xweş ketin. Ez heke Xwedê bivêtin ez kurê kurêyî me ên û bapîrê bavê min e koçek şemo. Belê. Koçek şemo wek ji bina bina mala we. Seredana we yanî ku wekî xalê min gotî sala 85ê ku emrê Xwedê kiriya. Piştî emrê Xwedê jî kiriya gelo seredana we ji bo qebrê wî ya wek hûn bine mala wan û hem jî wek xelkê din gelo seredana qebrê wî dikin ya bo hêviya û daxwazî xwe. Belê a. Çengu axlebiya wê em rojê minasiba da û rojê îda tên qesta wê qebrê wî dikin ji bo wextê toberke em toberkê dibeyn ew doberke derman e û bawer ke gelek koçeka û gelek ciwamêra û çavrêna pisyar kiriya axa wan li ber koçek şemo derdikevetin û bawer ke ew axa jî dibite derman li koçek li hemû kesî axa tirba koçek şemo. Yanî vêga em dibêjin ku tu niha koçekî dema êk bêt û ku bête bata ji bo mirazekî hîvekî daxwazekî yani bi deftera defterê Melik Fexredîn wê deftera pîroz dema tu pê dikevî. Belê.